xwîna Mesîh. Ji bo ku em jiyana herheyî mîras bistînin, divê em bi xwîna Mesîh qurban û bexşandinê biceribînin. Fikra xwîna Mesîh ramanek e ku li seranserê vê beşa nameya ji bo Îbranî re beşa nehe ye, bi rastî ew li seranserê mizgîniyê ji destpêbûna heya peyxemba Yuhena heye, dema ku em rastîn ya xwîna Mesîh a rijandî fêm dikin. Ji bo ku em bikaribin vê ramanê fêm bikin, Nivîskarê nameya ji Îbranî re behsa peymana kevn û konê hevdîtinê yê ku li çolê hatibî vedan dike. Li şûna ku em di ser peyvên ku li vir hatine behskirin re derbas bin, em ramanê bi dîtbarî binirxînin û têgehan jî binirxînin. Li vir em wêneyê konê hevdîtinê dibînin. Di serî de em dîwana derve û gorîheke goriyên şewitandinê ku li ser wê goriyên berx û bizinan dihatin pêşkêşkirin, dibînin û pişt re laver tê de bû, diviya bû ku kahînan xwe pêşî li ser laverê amade bikin da ku xwe paqij bikin berî ku bikaribin têkevin pîrozgehê. Beşa yekem a hewşa hundir Piştî ku ew ketin pîrozgehê, tabî piştî ku xwe paqij kiribûn, tê de maseyek li ser nanê pêşindanê û şamdanek û heft mîm û gorîgehek pixûrê hebû. Lê bi dû re pîrozê pîrozan tê de heye û di pîrozê pîrozan de sindoqa peyman hebû. Şekîna yanê cihê rûmeta Xwedê. Ev şiklê konê ku rê li ber xwîna Mesîh vedike bû, berî ku em bidomînin bila em vê yekê bi peymana nû û Îsa ve girê bidin. Gava ku em li gorîgeha qurbana şewitandinê dinêrin, em dibînin ku ev mirina wî temsîl dike. Ew berx bû, berxê ku hatiye serjêkirin û laver şiştinê temsîl dike. Ew ava jiyanê ye. Çawa ku wî ji jina Samerî ji jina Samerî re got, Sifra nanê Pêşandanê diyar dike ku Îsa nanê jiyanê ye, Îsa nanê jiyanê ye û çira ji me re dibêje ku ew ronahiya dinyayê ye. Bêguman sindoqa peymana nefiskirina Xwedê temsîl dike û ketina Mesîh pîrozan carekê ji bo ku li şûna me bimre û bibe serokkahînê me. Ev Paşxaniya dîtbarî ya ku nivîskarê nameya Îbranî li vir dibêje, em dikarin ji vê beşê re bibêjin Pêrozê Pîroz. Ji ber ku ew balê dikişîne ser Pêrozê Pîroz, nameya Îbranî beşa neh ayeta şeş paşê dema ku ev hat amadekirin, ev îşaretek e ku me çendek berê li ser konê civînê bihîstibî. Paşê gava ku ev tişt bi vê rengî têne amadekirin, kahînan her carê diçin konê pêşîn û pêrozgehê, her carê xizmetê dikin. Gotinek pir girîng e, roj bi roj, hefte bi hefte, meh bi meh, lê belê hew serok kahîn di salê de carekê dikare ya duyemîn di serî de Bêy xwîna qurban ya bûna xwe û bûna sûcên gel ji nezaniya kirine pêşkêş kiriye nikare têkeve. Ev ew e plana ku Xudan di peymana kevn de çêkiribû ku bêguman ew serokahînê me Îsa Mesîh sembolîze dikir. Piştî vê yekê nivîskarê nameya ji ji Îbranî re ji vê beşê derdikeve û dest bi axaftina xwîna Mesîh dike. Û gava ku. Em bijmêrin çend caran ku nivîskarê nameya nameya ji Îbranî re peyva xwîn bi kar aniye, em dibînin ku wî ew dehe caran ji bo peymana kevin bi kar aniye, 10 caran. Lê gava ku ew behsa xwîna Mesîh dike, ew peyvê tenê du caran du caran bi kar tîne. Ev dibe ku hewcedariyek girîng be û ev yek bi wê yekê ve girêdayî ye ku xwîn diviyabû her û her bê rijandin, lê ji bo xwîna Mesîh ew tenê carekê hate rijandin. Em van peyvan ji ayeta yazdan de dixwînin. Lê Mesîh yê ku wek serokkahînê tiştên qencên ku bên hat bê avahiyek mezintir û bê kêmasî, ne çêkirî bi dest, mebesta wî kî ye, em in. Cihê herî temam, em perestgeh in, em perestgeha zindî ne. Em bûne avahiya herî tekûz, loma jî dibêje xaniyê herî mezin û temam. Çimkî hêj me temam nekiriye. Yanê yê ku ne ji vê afirandinê bû, ne bi xwîna nêriyên bizanin û gûlikan, lê bi xwîna xwe bû. Carekê ket cihê pîroz û rizgariya herheyî dît. Ew xaç e. Çimkî eger xwîna ga û nêriyê bizinan û xweliya gûlik ku li ser yên pîs tê reşandin, ji bo paqijiya bedenê pîroz bike, gelo wê demê xwîna Mesîh çiqas e? Ev cara duduyan e ku ew di vê beşê de behsa xwîna Mesîh dike. Yê ku bi ruhekî herheyî xwe bêqusûr pêşkêşî Xwedê kir. Wijdanê we ji karên mirî paqij kir, da ku win jî Xwedayê jîndar e xizmetê bikin. Bi xwîna Îsa me rizgarî stand. Bi xwîna wî me xwe şuşt. Wî ew tişt kir. Em vê ramanê li seranserî peymana nû de dibînin. Em di nameyên Pawlos de dibînin di nameya ji Efesiyan re beşa yekê ew dibêje yê ku di wî de ye yanê di Îsa de xilasiya me bi xwîna wî ye li gorî dewlemendiya kerema xwe ya ku wî bi hemû şehrazeyê û jîrêtiya xwe li ser me da û ev xwîna Mesîh e, mîna ku peymana kevin dibêje bêyî ku xwîn were rijandin, tu lêbûrina guneha çênabe. Û di Kolosî yek de ayeta nozdan de nîşaneke din ku behsa xwîna Mesîh tê kirin, ji ber ku Xwedê li cih dît ku bila hemû tijibîna xwe di wî de be û razî hat ku bi xwîna xaça wî wî ve, bi avakirina dilxweşiyê divê tiştên ku li erdê ne, divê tiştên ku li ezman in bi navengiya wî ve hemî bi xwe re li hev bên. Ev têgîna lihevhatinê nîşan dide em êdî ne dijminên Xwedê ne, lê hezkiriyên wî ne, zarokên wî yên ku bi xwîna Îsa Mesîh xilas bûne. Pirsa me yê îroyîn ji bo hezkirin û sepandinê wiha dibêje, Em çawa dikarin ji kesên ne bawer re bibin alîkar ku hînkirina mizgîniyê ya ku dibêje beyî rijandina xwînê lêborîn çênabe? Fam bikin û qebûl bikin. Dê çanda xwe de ew astengiyên ku divê em derbas bikin çi ne? Hîn jî hene ku dibêjin Xiristiyanî dînê gorîgehiyê ye û li ser rijandina xwînê radiweste û ew dibêjin ku ev di peymana kevin de li ser Îsraîlê ji ber ku xwîna divê bê bihata rijandin, lê pirs ev e, Em çawa bikaribin alîkar bin ji bo rastiyê bidin famkirin? Bi rastî heger. Em têgeha xwîna Mesîh ji mizgîniyê derxînin, wê demê çêroka xelasbîna wekî ku di mizgîniyê de ye em ê hilweşînin. Û pirtûk wê temam nebe. Ji ber vê yekê divê em di her tiştî re derbas bibin. Wekî din dê peyv li hev nekin û em ê nikaribin pirtûkê wekî peyva Xwedeyan eşkerekirî qebûl bikin. Enstîtuya Zanyarî ya Moody çand sal berê fîlmek hêja çêkir bi navê Çemê Sûrê Jiyanê û li ser xwînê bû. Ew lêkolînek zanistî ya li ser xwînê bû. Ya rast, xwîna me jiyana me ye. Xwîn oksîjena digihînê her cihê laşê me. Ji ber vê yekê ji aliyê bedenî ve jî jê re dibêjin çemê sûrê jiyanê. Xwîna Mesîh jî bi heman wateyê ye ji ber ku jiyana me di xwînê de ye, em nikarin bêyî xwînê bijîn ji ber ku tewra lêkolîna zanestî ya laş piştgirî û piştrast dike plana xilasbûnê ye ku Xwedê bi rijandina xwînê çêkir da ku gunehên me bên efûkirin. Em nikarin bêyî xwînê bijîn ji ber ku tewra lêkolîna zanistî ya laş piştgirî û piştrast dike plana xilasbûnê ya ku Xwedê bi rijandina xwînê çêkir da ku gunehên me bên efûkirin. Û ji bo ku em karibin bi vê rewşê çanda ya ku ramana rijandina xwînê red dike rû bi rû bimînin, divê em bi tenê ji bo Îsa bijîn û tiştê ku Xwedê hînî me dike berdewam bikin û em baweriya xwe ya rast bi peyva ji peyama peyvê diyar bikin û hejmara sirûdên ku li ser xwîna Îsa hatine nivîsandin pir pir in. Û stranek kevnar û xweş heye ku wergera wê dibêje di xwînê de hêz heye. Û bêguman hinek ji me hene ku di rewşên ku tê de dua kirine ji bo mirovên ku pirsgirêkên wan hene re derbas bûne, çi ji ber ruhên xerab an jî ji ber bandorên xerab û di van rewşan de divê em bi hêza xwîna Îsa Mesîh dua bikin. Û di vê gavê de em ê bibînin ku di navbera peyva xwîna Mesîh û hêza ku vê mirovê kontrol dike an bandor dike, di navbera wan de Pevçûnek rastîn heye û em di hin rewşan de ji azadbûnê dibînin. Ji ber vê yekê prensîba me ya îroyîn dibêje ku ji bo em jiyana herheyî mîras bistînin, divê em bi xwîna Mesîh ya rijandî, rêzgarî û bexşandinê biceribînin.